Bi rastî çi tiştê qenc dibî sayî. Yanî ew sêpatkî qenc li vî laşê çêbûn heyê sakî qenc bû. Ne ji ber bo koçbar bûye ez dibêjim. Ez ne ji navê kesî ku te bela dikim. Ji ber tecrûba şexsî. Yanî ez ê bêjim ser mesela partîtiyê ew qas çeq li partiya me ketin ew cê xwe ne. Cê xwe ne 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 bû demekê bû. Di do çi problemê lê mesela wek partiya wek ey partiyê li Hesekê çi problemê tê çêdibû ew ne beşek ji problemê ew tim beşek çareserkirinê bû. Tim alîkar û serkêşiya çareserkirina probleman. Di warê civakê de salekî malê vekirî bû û her problemekî Kurd bû nas ma. Salekî wefadar bû, wefadar bû hevalê xwe re, dostê xwe re, partiya xwe re, malbata xwe re. Heta bi tiştê gelek giring heyatê de. Yanî ew sala ya ez ê tiştekî jiyanê û şexsî taybet bibêjim. Zarok jêr çênebû ji ber pîreka wî. Em wek malbat giş bav û bira û ap û xal û ez heta pîreka wî Rewşen Xan pîreka gelekê jê ser silav çavaz silav û rêz jê re gelek mihawlên ku raxin zarok bi çê nabin ez dixwazim tê bizewicim. Ji bo wefadariya wî mezin di jiyana wî weke cewî prensîb wefadarî ku ne mimkun e ez bizewicim. Çû rehmetê bê zarok ji bo wefadariyê ew wefadariya bi pîreka xwe bi xizana xwe re eyne ew tişt bi hevalê xwe re, bi malbata xwe re, bi hizba xwe re, kurdiya xwe re. Di cemê kurdiya wî berî partiyê bû, berî jiyanê wî şexsî bû. Ji bo jiyana xwe şexsî tiştekî mezin nekir, cama xelas kir û ji bo ca xelas kir û kar kir. Ji bo re jiyana xwe şexsî xebat nekir, xebata giş bo qediyayî bû, miletî bû, partiya wî nabû.